هەڤال وەرە نەترسە ji بوتانی بپرسە بزانە باش بزانە dilê min kulûjan e ger hû bimînit zeman çêtir ebûte neman tene nave û newar e derdê te pir dijwar e derbider û perîşan te neman nav û nîşan rîvîkê pîs girt zevî piling ji çiya revî ta kengî wek niha bîn her û her bêbiha bîn kuştina me rewa bit wek nêçîra kewa bit hawar bikîn ax û tew bijî ev û bişkê ew her tiral û pirbêj bîn wisa ziman dirêj bîn gotinên me qelew bin ser û bin tev derew bin heta xebat bi dev bit karê me her dê rev bit lê em eger digel hev bixebitin roj û şev dê hilêtin roja geş li ser vê tariya reş